Serokwezîrê Îsraîlê bi vî awayî behsa pêşbîniya xwe ya ji bo şerê di nav Kerta Xezzeyê dike. המלחמה בתוככי הרצועה תהיה קשה וארוכה, ואנחנו ערוכים לכך. Şer di nav Kerta Xezzayê de dê demdirêj û dijwar be, lê em amade ne. Ev şerê beravanîkirinê li welatê me ye. Em li deryayê, li esman û li ser erdê şer dikin. Zêdeyî sê hefteyan di ser êrîşa Hemasê ya li dijî Îsraîlê re derbas bûye. Du hefte ne Îsraîl behsa êrîşa bejahî ya bo ser Xezzeyê dike. Lê ji xeynî çend operasyonê biçûk hêj êrîşa xwe ya berfireh dest pê nekiriye. Hamas dibêje wan rûmeta Îsraîlê têk biriye û moralê wan têk çûye. لماذا هذا التأخر؟ Çima êrîşa bejahî tê paşxistin? Bila Îsraîl were û rûbirûyê çekdarên Hemasê bibe. Ew dûdil in û newêr in. Me rûmeta Îsraîlê têk biriye û moralê wan nemaye ku şer bikin. Me tabûra Xezzayê ji nav bir. Ew tabûra Îsraîlî bi temamî şarezayî kolan û taxên Kerta Xezzeyê bû. Niha hêzeke yedek çûye şûna wê ku ti şarezayiyeke wan derbarê Xezzayê de nîne. Lewra ew nîgeran in ku îro êriş bikin an nekin. Beşek ji wê tabûra Îsraîlê ku navê wê Tabûra Xezze ye ku berpirsên Hemasê behsa wê dike di roja êrişa Hemasê de li vê binkeya leşkerî bû ku navê wê Reîm e. Kêmtir ji heft kîlometreyan ji sinorê Xezzeyê dûr e. Di êrîşa Hemasê de hêjmarek ji pisporên leşkerî yên Îsraîlê hatin kuştin, beşek ji wan jî dîl hatin girtin. Hinek çavkanî jî behsa wê yekê dikin ku qaşo di wê êrîşê de bi sedan belge û nexşeyên leşkerî yên nihênî yên artêşa Îsraîlê ketine destê Hemasê. Di nav de jî plana êrîşkirina ser Kerta Xezayê. Saziya Leşkeriya Îsraîlê gefên Hemasê cidî wergirtine. Di navbera berpirsên kabîneya Netanyahu saziya leşkerî ya Îsraîlê de nakokî derketine. Rojnameya New York Times a Amrîkî di raporekê de li gor zanyariyên heft berpirsên pilebilind ên leşkeriyên Îsraîlê behsa wê dabeşbûnê dike û dibêje, Hêzên Îsraîlê li ser sinorê Xezeyê hatine komkirin. Lê serkirdeyên siyasî û leşkeriyên wî welatî di nav xwe de nakok in li ser wê yekê ku gelo çawan û kengê êrîşa bejahî dest pê bikin. Hinek ji wan jî baş dibînin ku ew êrîş neyê kirin. Li gel hemû palên ji bo êrîşa bejahî, Îsraîl neçar e bi hûrgilî hesabê tunelên Hemasê bike. Toreke berfireha jêrkerta Xezayê. Şiyana çekdarî û lojîstîkî ya Hemasê deh qat zêdetir dike. Nahnu nemtelik min al-anfaq. Tunelên me yên taybet bi êrîşkirin û berevanîkirinê hene. Tunelên êrîşkirinê fersendê didin me ku em biçin nav axa xwe ya dagîrkirî li Îsraîlê. Tunelên berevaniyê jî ji bo xweveşartina ji balafirên şer in. Tunelên Hemasê li jêr karta Xezayê. Tê gotin nêzîka 3000 çekdar bi maskeyên taybet bi çekên kîmyayî tê de hatine bicihkirin. Di 20 salên borî de Hemasê jêrxana Kerta Xezayê kirine tunêl zêdetir jî li bakurê Xezeyê. Bi rêya wan tunêlan Hemas rêyek bo nav Îsraîlê û nêzîkî komelgeha Cihûyan çêkiriye ku li vir bi nîşanên sor hatine diyarkirin. Tê gotin dirêjiya wan tunêlan nêzîka 500 kîlometreyan e. Hinek ji wan jî deh metreyan beşek jî sih metreyan kûr in. Lê tevî hemû nîgeraniyan piştî zêdeyî 20 rojan ji bombebaran û topbarana Xezzeyê. Rûxandina bi sedan baregeh û navendên Hemasê, mal û avahiyên sivîl, kuştina zêdeyî 8000 Filistînî. Îsraîlê qonaxeke nû ya şer ragihand. I completed the situation assessment. Min dawî li nirxandina rewşê anî. Duh bi şev qonaxeke şer bi dawî bû, qonaxeke nû dest pê kiriye. Karta dîl û rehîneyan aliyekê din ê şer e ku heta astekê destê artêşa Îsraîlê girêdaye. Li gor rapirsiyeke li Îsraîlê, nêzîkî du heftiyan piştî êrîşa Hemasê, 65% ê Îsraîliyan piştgiriya êrîşa bejahiya berfireh dikirin. Ew rêje di 27 ê Cotmehê de bo 29% daketiye. 49% ê xelkê baş dibînin ku êrîş were paşxistin. Hemû ev karyola vala ne. Hemû xelkên ku li vir kom bûne di xema xweştewiyên xwe de ne û nizanin çi tê serê wan. Divê hikûmet hemû karekî ji bo vegerandina dîlan bike. Ti tiştek nirxê wê ji wê karê zêdetir nîne. Divê niha vegerînin. Netanyahu di hemû geştên xwe yên meydanî de soza vêxistina gulopa kesk bo destpêkirina êrîşa bejahî dide. Lê wiha xuya dike ku ji bo fermana vêxistina gulopa kesk demeke zêdetir hewce be. Yan jî dibe ku her neyê vêxistin û ew êrîşa Hemasê roj bi ser de ava bibe.